جێبەجێکردنی دەکرێت تورکیا سوورە لەسەر ئەنجامدانی پرۆژەکە کاردانەوەکان چین ناڕزایەتیەکان گەیشتونەتە چه ئاستێک بە شێوەیەکی گشتی زانیارێک لەسەر ئەم بابەتە لای تۆ هەیە؟ بله نه ام لگولا کجرت بجن küçük çekmece naj bu binerin me baş bizanin ka lokasyona vedere çiye evde je pirda İstanbul'e yani ya Bosfor'e takriben dure 25 kilometre dure bere Avrupa naha vedere دژ بدرێژایی 45 کیلومتر ji behra reş de kanala İstanbul ya ku bêser behra Marmarayê dêbe plan proje ev e. Wek dibêjim bihayê proje ji dûrê 74 milyar dolar e. De proje bi dirêjahiya kanal bi dirêjahiya 45 kilometre bi kurahiya wê de 20 kilometre 20 metre bi frehiya wê jî de 275 metre bin. İca naha serûkê şaradariya İstanbulê dibêje heger hat û ev proje hat cihbecihkirin dê cewê İstanbulê bê guhertin dê ava şerîn ya İstanbulê bê qutkirin dê 23 milyon metre mrabaa nizarê wê têk biçe dê 136 milyon metre mrabaa cihê ziraetê têk biçe dê flora û fauna heywana têk biçe dê suruştê bajarê İstanbulê yê ku 8500 sal ku dîroka wê heye dê ew suruştê têk biçe. Bi va sedema serokê şaradariya İstanbulê li dijî vê proje derdikevû û Serokkomarê Tirkiyeyê jî dibêje serok şaradar her çi dike bila bike ev projeyek stratejîk ya bu Tirkiye projeyek ya alternatîfa tengava İstanbul'e ku salane dure 50,000 keştiyen balhergir lüye tangavê de derbasî behra Spîd bin û ji wê derê tên behra Marmarayê û derbasî behra Egeyê û diçin digihîn behra Spî. Îca Serokkomarê Tirkiye dibêje êdî tangava ev tangava İstanbulê terê nake lazim e em kanaleke dî alternatîv jê re vekin ku da êdî ev mesela Kursiya li ser tengava İstanbulê ser Ancıboğaza İstanbulê çêdibe rahat bibe her tabi aliyekê vê jî yê navnetewî hele gorê peymana Montreuxê 1906 de tengava Çanakkale'ye tengava İstanbulê ev behra Egê û ya ku digihî Marmara û digihî behra Spî dibin kontrola Tirkiyeyê ne ji bo nimûne Amerîka rahat nikare gemiyekiya xwe ya firûke hilgir ya şer bînit vê tengava İstanbulê re derbas bike. Îca gelek aliyên ku navnetewî dibêjin heger hat û ev kanal li vê derê vebû dê peymana Montreuxê jî têk biçe. Helbet aliyên hikûmetê ne dibêjin bi tirengî peymana Montreuxê têk naçe ev tişteke ev kareke navxweyî yê Tirkiye û yê İstanbulê. Lê vê projeyê Tirkiye Komelgeya Tirkiye kiriya du şek bûye mîhverek diya dijberiya hikûmetê û opozisyonê opozisyon bi awayekî tund û titî ji li hemberî vê projeyê derdikeve û dibêjî heta ew hashtagekiya İstanbulê daye destpêkirin ku dibêjin yan İstanbul an kanal û adî tirê jî va çend roje bi piştgiriya şaradariya İstanbulê û bi piştgiriya CHP'ye xelk daxwaznameyên xwe redkirinê ji bo Wezareta Jîngeyê didi diyarkirin ku da ku vê projeyê bide qebûl kirin. Lê weke min got niha bûye mîhverek dî ya dijberiya digel nebûna demokrasiyê digel binpêkirina mafê mirova digel bêkariyê digel têkçona aborî êdî ev projeya Kanala İstanbulê jî bûye mîhverek dî yê dijberiyek xurt navbeyna opozîsyon û desthilatê de. Belê niha dikarim wiha bêjim.